Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Gelê guhdara Temîmdarî diçû Şamê, diçû Helebê, ticaret dikir, mal dikirî, dihate Medînê, ticareta xwe wisa dewam dikir. Rojekî Şamê lê rênî tiştek Hindistanê hatiye, dibêjinê çira. Ewa çirayê nava wê zeytîn yaxiyê dixinê, pembûkî dixinê, agir berdinê, şev wiha dibe ronayî. Ewî ew kirî hate Medîna Munewwere. Hate Medînê bo êvar hate mescîda Pêxember eleyhîsselatu wesselam ew çira vêxist û nava mescîda Pêxember eleyhîsselatu wesselam bo ronayî her kesî hev dît. Pêşiya wî Pêxember eleyhîsselatu wesselam emrê sehaba dikir, diçûn hine çil û çop dihanîn, ara mexreb eşa sehaba vê dixist, dûmanê wan aciz dikir, zû ditemirî diçû û dema dibû mêja eşa jî di tarîtiyê de mêj dikirin. Eshabê kiram mane şaş. Lê rinîn îdî nava mescîdê ronayî ye, nava mescîdê xweş e, her kes hev dibîne, lê feqet tiştek heye, got Pêxemberê Xwedê eleyhîsselatu wesselam dema bê evê işiqê bibîne ev tişta taze, tişta nû ka Pêxemberê çi bêje eleyhîsselatu wesselam. Sehabe hemî mane sekinî. Resûlê Ekrem eleyhîsselatu wesselam mala xwe derket, hate mêja eşa, lê rênî, camî, ronahî ye. Kêfa wî zaf xweş bû. Sehabe pêşiyê tirsiyan ku pêxemberê bêje heva îcada kafira ye, yê aciz be. Îcada xiristiyan û yahûdî û dînsiza ye, yê aciz be. Resûlê Ekrem dema ewa çira dît, got eva kê haniye? Sehaba got ya Resûlallah, Temîmdarî haniye. Wey ku Xwedê jê razî be. Ewî mescîda me ronayî kir, Xwedê qebra wî jî ronayî bike. Got ey Temîmdarî te va ku haniye? Got ya Resûlallah ez çûme Şamê, Şamê ehlê Hindistanê ev lambe vêdixistin, ev çira çê dikirin, min ji wira dît we re hanî eleyhîsselatu wesselam. Dibêje kî Pêxember selem mêj kir, piştê mêjê selam da, destê xwe vekir got ya Rabbî Temîmdarî çû me re çira hanî, em bi çira wî ketine ronayiyê, em bi nûrê dane, ya Rabbî tu qebra wî nûr bikî, tu cennetê nûrê bidê, tu nîzîkê xwe bikî, cennetê de nîzîkê pêxemberê xwe bikî. Belê gelê guhdaran, eva heyata sehaba me re mîsalek e, çi tişta rind heye, çi tişta baş heye, çi tişta xweş heye malê Mislimana ye. Misliman gere wêya bigire û hilde. Nebêje eva bi ba kafira hatiye, nebêje eva ba falan kesê hatiye. Çiqa Misliman tabi'ê Quranê sunnetê, rêya heqiyê çûne, tişta baş xwe re xistine exlaq, Tişta baş xwe re hildane, pêş ketine, ser ketine. Çi zemanê terk kirine sunnet û Quran, rezîl bûne, riswa bûne. Xwedayê Teala dîsa şuura Îslamê, şuura Pêxember ev aqilê musteqîm nesîbê me hemûya bike. Wekî zemanê Pêxember ça Misliman serbilind bûne, wisa serbilindiyê nesîbê me hemûya bike. Ez we hemûya emanetê Xwedê dikim.